Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studiyên Rûdawê li Hewlêrê îro 25 meha nehan e çarşeme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê serpêş. Rawêjkara Serokê Sûriyeyê Buseyne Şaban dibêje, Tirkiye ji wan dixwaze ew bi hev re şerê Kurdan bikin lê ew wê yekê nakin û heta derketina ji Sûriyeyê nexe plana xwe wê hevdîtinên wan û Tirkan dest pê nekin. Gelek mala me xist, ecele tayre em nizanin em çû revîn û xumxuma tayre em revîn hatin em bi şerha ketin em nizanin em kê ku diherin pere tune. Li Lubnanê bi sedan welatiyên ji Rojavayê Kurdistanê ji ber şer ji cihê xwe reviyane. Gelek ji wan bê cih mane, şûnek tune ye lê xwe bisitirînin. راح بيحلق ما حسيت انا بيركه جيت من البازار ما حسيت الا قالوا لي ابو علي هي الصوب الصوب رقدنا كان مصوب. Nûciwanekî 15 salî yê Sûrî ji Helebê li Îstanbulê bi 12 guleyan hate kuştin. Polîs lêkolînên xwe li ser bûyerê berdewam dikin û heta niha pênc kes hatine girtin. Fermandarê Giştî yê Esedê Mezlûm Ebdî li gel fermandarên hêza xwe civiya û got, Metirsî heye ku careke din DAIŞ vegere herêmê û behsa standina tedbîran kir. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî bi fermandarên eskerî yên Hesekê, Hol, Qamişlo, Tirbespiyê û Dêrikê re civiya. Di civînê de rewşa herêmê û metirsiyên ku hene hate gotûbêjkirin. Mezlûm Ebdî di civînê de got, Xeter heye ku careke din DAIŞ vegere û pêwîst e tedbîrên cidî bêne standin. Her wiha bal kişande ser wan grûpên çekdar ku hikûmeta Sûriyê piştgiriya wan dike û ew weke hêzeke fitneyê bi nav kirin. Rawêjkara Serokê Sûriyê Buseyne Şaban dibêje wan bi fermî ji Tirkiyê xwestine ku ji Sûriyê derkeve. Di semînerekê de li Omanê Buseyne Şaban axaftinek pêşkêş kir, got, Tirkiyê nêzîkbûna Şamê û Enqerê di warê medyayê de ji xwe re weke propagandayekê bi kar tîne. Ji ber wê yekê jî her kes dipirse çima Sûriyê gavan ber bi Tirkiyê ve navêje. Her wiha got Tirkiyê beşek ji axa Sûriyê dagîr kiriye û dest bi Tirkkirinê kiriye, tetrîk. Buseyne Şaban got, Tirkiye ji wan dixwaze ew bibin dost û bi hev re li dijî Kurdan şer bikin, got, Sûriyê vê yekê nake. Rawêjkara Serokê Sûriyê got, Ew nabêjin bila Tirkiye yekser ji Sûriyê derkeve, lê derketinê qebûl bike, ji xwe re bike plan Heta ku Tirkiye nexe plana xwe û ji Sûriyê dernekeve, wê tu caran danûstandinên Şamê û Enqerê dest pê nekin.